سر özgür maral qelebalıqe. Bi dehan xwendekar li bendînek û ejdestê özgür tostan bixwin. Özgür maral di zankoyan xilas kiriye û piştre müzik di dezgehên wek TRT de ew jî bû hunermendek navdar. Lê niha tost çê dike û difroşe. Bu muhitte genellikle beni Li vê taxê min wekî özgürê tostfiroş nas dikin. Lê ev kareke nû ye ji bo min du zanku xilas kirine. Min beşên radyo, televizyon û dam û dezgehên ragihandinê xwendine. Lê niha ez bûyme tostfiroş. Ama bir türlü o düzeni sağlayamadık. Özgür herî dawî di saziya dewletê TRT de bi mûçe dixebitiye. Lê ew çend hevalên xwe bi carekî de ji kar hatine avêtin. 25 yıla yakın bir müzik geçmişim var. 25 salan min karê muzîkê kir. Di sazî û dezgehên mezin de min kar kir. Xelatên min hene û şanaziyê ji bo min ku ez di TRT 5 de xebitîme. Uzun bir süre yani 5 yıl kadar bir süre sözleşmeli, akitli olarak çalıştık. Özgür piştî ku karê xwe sivik kir, digire bi amûrên xwe û stranan dibêje. Ew dibêje ku hunermend ji birçîna namire. Lê heke huner ji destê wî here, esil mirin ew e. Belki evsiz kalabilirim, belki barksız kalabilirim, belki yurtsuz kalabilirim. Dibe ku ez bêmal û bêhal bimînim, lê bê huner nikarim bijîm. Heke di nava sermayê de ez biqerisim jî nikarim saza di destê xwe de bişewitînim. Heke ez mecbûr bimînim, ez ê destê xwe bişewitînim. Elimi yakmayı deniyorum ama kesinlikle bağlamayı yakamıyorum. Derdi yar etmek la, cani aşkı avet la, dilu kezem. Mişteriyên Özgür hem mişterî hem jî cumhurê wî ne û ew dibêjin em gelek bisûdin ku hunermendek mînawî li gel me ye û ji aliyekî de jî xemgînin ku hunermendek wek wî bêkar û mecbûr maye ku tostfiroşiyê dike. Em boy Özgür abi tên li vir, dengê wî pir xweş e, xebera wî pir xweş e, boy tostê wî na, boy dengê wî, boy xebera wî em têm li vir. Em kailin meslekê xwe îcra bike, em zî herin wî godar bikin. Em dixwaze ki mesela bi meslekê xwe, bi îşê xwe, bi xebata xwe perwerde be. Êka ji bo zarokê xwe, ji bo malbata xwe ew jî vî îşa dike. Li tevaya Tirkiyeyê kesên ku zanîngeh xilaskirine tenê ji di doyaniyek dikare di pisporiya xwe de kar bike û rêjeya bêkariyê gihîştiye devdevê 7 milyonan. Li tevahiyê Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê ev qederekî ye. Gelek kes hene ku perwerde li ser tiştek din dibîne an jî hunermendekî mezin e lê ji bo debara mala xwe mecbûr e tiştekî din û karek din bike. Özgür jî yek ji wan nimuneyekî ye. Mehdî Mutlu Rûdao Amet